Meclisa Al û Baweriyan a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê îro formekê li ser çawaniya avakirina destûrekê ji bo Sûriyê ku tê de mafê hemû netewe, ol û gelan bê parastin li dar xist. Form li bajarê Hesekê bi beşdarbûna kesayetên serbixwe, saziyên olî û partiyên siyasî bi rê ve çû. Beşdarên formê teqez kirin ku divê destûreke nû were amadekirin tê de pirrengiya olî were parastin. يدين المجلس بشدة كافة الانتهاكات والجرائم المرتكبة بحق مكونات المجتمع السوري بما في ذلك ما تعرض له العلويين والمسيحيين والإيزيديين والدروز. Tevayê Sûriyê jî ji ber komxebatekî berî niha çêbibû, hemû ol û bawerî giyan hevdû li ser esasê wê hin nerînê ji bo pêşeroja Sûriyê, ji bo alî destûra bingehîn ya Sûriyê çawa di nerîna olî dibê bê avakirin, bê çêkirin. Û ev komxebat îro em li vê dikê bi hemû civaka xwe re gotûbêj dikin li ser esasê wê prensîbê ku em ser esasê wê destûra Sûrî ku hemû reng ê olî ê bawerî tê de hebin azad karibin bijîn, bê metirsî, bê êrîş, bê zehmetî bi awayekî demokratîk, bi Sûriyekî ne navendî demokratîk karibin jiyan bikin. Nerîna hemû ola em bi civaka xwe re gotûbêj dikin. Em destûrekî Sûrî ji aliyê olavan û baweriyan ve ti ol û bawerî neine iqsa kirin, yanî newne dûr xistin. Kes kesî inkar neke, her kes yê dîtir qebûl bike. Mebesta me daxwaza me ku her ol û baweriyên di Bakur Rojhilatê Sûrî de, Sûrî de cihê xwe digire, xwedî maf bê, xwedî biryar bê, xwedî heq bê. Mînak ez bêjim meseletê pirbûnê û kêmbûnê ev li cem me nayê qebûlkirin. Her kesekî çiqas kêm jî bê divê bi ola xwe, bi îbadatê xwe, bi xisûsiyatê xwe, bi qusatê xwe kar û xebata xwe bike. Meabidê wê na, cihê pîroz ê wê na, parastina wê na, hîmayeta wê na ew bi xwe bi xwe bike. Me wekhevî di navbera hemû ola de hebe. Olek tenê di desthilatdarê de, di rêvebiriyê de cihê xwe tenê negire. Yanî ev welat ne welatê olekî tenê bê. Ev welat welatê hemû ol û baweriyan e.